Gave yekitiya gelê Kurd gavekê mezin jî habe hevaltîne ziman rastî jî yani te dîrokê da tîpê zêr we xwe nivîsî em bawerim ku îro şûn da hem ji bo xebatê yekitiya gelê Kurd hem jî ji bo mafê Kurdan bê naskirin, statû bê naskirin, nasname bê naskirin tê gavê xurtir bê navetin. Aliye yekitiya gelê Kurd ve jinan dîsa berpirsiyariya xwe girtiye û xebatê xwe bimeşîne. Wî jî dizane li Silêmaniyê me platforma yekitiya jinên Kurd ava kir. Rastî se bu konferansê em çûbîn xebata konferansê tê me meşandima me berê xwe dê konferans belkî biçek direngî be me got rojhilata navîn diguhere. Em jin jî em berpirsiyarin ku pêşengiya vê xebatê bikin ya aşitiye ya wekêliye ya yekitiya gelê Kurd. Ve derê platforma xwe ava kir û îro şûn da jemê vê awayê ji xebatê pir xurt û meşînin gel ham heval jî em li vê derê bîn. Ez kêxweşim, em kêxweşin ku îro vê derê ne. Gelê Bakur jî çar çawan li benda me ye. Her rû di sadan telefon tên ji bo me. Rastî heme hevalan tibên bên vê derê. Dibêjne me o hece. Hîn çûne hece ji bo me vê derê kewirekê bînin, ji bo me biçek ax bînin. Ama me berê xwe de gelê rojava jî yani hatina me pir aviya çinkî derê pêşwaziyekî herî mezin, herî xurt heye. Em kêfxweşin, em serfirazin, em deyndarê Birêz Öcalanîn jî û em xweyî vê paradîgmayîne îro pêşengiya jinê em van xebatê Kurd dimeşînin û ewa paradîgma ji bo hemû cîhanê biyemînak, hemû cîhan serê xebatê dimeşîn wekî tevîkê he ew bikarin aliyê xwe vê awayê we çi xebatê bikin. Spas kim? Rastî yani Bakur bu me gelek küçük tarih, gelek talbeti. Pişgirtiya Bakur jikeliya despêkê, jikeliyên despêkê yê şoreşê dirojên herî zehmetê, dirojên herî ku em bêjin belkî em ew qasa zehmetîn hebûn. Lêbelê dikêliya herî zehmetê yê ku pişgirtî dan şoreşê devahî em bêjin hêza xwe Bakur bû. Em ti carî vê vêyekê em meşbîr nekirî û her tim belkî bênanber em vêyekê di tevahî xebatê xwe de, civînê xwe de, konferansê xwe de em ji bo berxwedana Bakur, pişgirtiya Bakur, hêza Bakur ji bo rojava ku her tim ji gêliya destpêkiya şoreşê hem manewî hem em bêjin ku alîkariyê ku destpêka şoreşê dan ev cihê rêzdayînê bû û em dibêjin spas salê de jî bi rastî jî dema ku ew rojnamevanek belkî em gelek carat bêjin rojnamevanekî beriyan ha ji rêbera Kurd dipirsit bêje gelê Kurd careke din nasnama me hebûna me em bêjin zimanê me tu nebikir lêbelê girtînin ne başûr dikarin ne rojhilat dikarin ne Bakur me got hesretê ku hûn werin bi rastî heftiyek çêbû ku hevalên Bakur tevlîbûna xwe çêkirin ciyekî ku bi rastî jî em dikarin bêjin numûneyekî mezin bû hêza gelê Kurd hat cevhevdû ev jî bi tekoşîna derbazkirin xezana şî çî bû nar şî bû destkeftên mezin çî bû îro hukukî û siyasî gavekî wisa ser her kesî first bi rastî jî eger newê aviştin em gelek partiyê vê dirêjin gelek cawab